Xuşk û birayêt qedir giran silaw û rehmet û bereketêt Xwedê li ser we bin. Pisyara me heye ewro. Erê însanêt dan emr û yêt nexweş dişin rojiya bigirin yan ne dê li ser wê hindê rawestin. Belê werin destpêkê berê xwe bideyne dînê me yê Îslamê. Ka destxweşiyê li îbadetê da diket yan ne, piştî hingê em berê xwe bideyne vê meselê. Xwedê Teala li Qur'ana pîroz da dibêjitin, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Xwedê çi nefsekî li quweta wi zêdetir mes'ûl û berpirs naketin. Ew ayete wihê nûşa me detin ku Xwedê Teala bo her însanekî gure û quweta wi însaney mes'ûliyet û berpirsayetî ya daye. Vêca ew ayete nûşa me detin ku her însanekî li quweta xwe dişêtin ev tiştê ku Xwedê Teala ser ferz kire ewan tişta cîbecî biketin. Wextê em berê xwe deyne jiyana pêxemberê me, wextê em berê xwe deyne Quranê, dînê me yê Îslamê weto pênase dikin ku dînê Îslamê dînê destxweşiyê ye. Ber wê hindê em tevît ew dînê li ser însana destnexweş nekeyn. Belê wextê evê gotinê dikeyn jî bo menfeet û berjewendiya xwe. Ku bêjin ew insane insanekê gelek zana ye, melawekê gelek zana ye û alimekê zana ye, em bo xweşî û berjewendiya insana tevît ew dîney destxweş nekeyn. Em dê berê xwe deynê ku. Heqeten ji eger ew însane neşêtin ew mesûliyetê, ew îbadetê cîbecî biket sebeb û sedem hindek tişta hingiya dînê îslamê pêxemberê me bi xwe rêkê dibete evan tiştane. Me got dînê me yê îslamê dînê destxweşiyê ye. Ber wê hindê eger însanekê me yê nexweş bîtin, Yan eger yê dan emr bît yê pîr bîtin, ewe çêt rojiya negirî çunke Xwedê Teala li Quranê da bi xwe rêka wi tişteyê day. Werin guhê xwe bideyne Qurana pîroz ka Xwedê Teala li ayetê da çi dibêjitin. Wemen kane merîden ew ala seferin fe'idetun min eyyamin uxer. We'alellezîne yutîqûnehu fidyetun te'amu miskîn. Sedeqallahul azîm. Xwedê Teala evê ayetê de dibêjitin, Eger yê nexweş bîtin yan seferî bîtin rêvîng bîtin ew rojiyê negirte wextê nexweşiya we xilas bû yan rêvîngiya we xilas bû Ew rojiyêt negirte, bila rojê dîke de evan rojiyane bigirît. Dewama ayetê dibêjîtin, We'alellezîne yutîqûnehu fidyetun te'amu miskîn. Evê ku neşêtin rojiyê bigirîtin, bila fîdyê bidetin ku evê rojê feqîrekî têr bikin. Îbn Ebbas tefsîra xwe de dibêjitin, Evê ku neşêt rojiya bigirît, mebest lêre însanêt pîr û kal in. Evêt ku nexweş in quweta wan naşên rojiyê bigirin, Xwedê Teala behsê wan kesa ye. Vêca gelek însanêt me yê tey. Nexweşêt me yê tey dan emrêt me yê tey. Eger doxtor bêşte wane rojiyê negirin ew doxtore yê adil bîtin yê xwedatirs bîtin tebît ew nexweşe guhê xwe bidene ew doxtorey. Sela gelek nexweşêt me yê tey Tansiyona wan a hey, şekirê wan ê hey, nexweşiyeke giran a hey. Yan eger vê rojiyê bigirîtin gelek gelek dê nexweş bît, dê aciz bît, dê nexweşiya wi zêdetir bîtin. Eger rewşeke ho da bin. ew ê dişên rojiyê negirin çunke Xwedê Teala li Quranê de dibêjîtin eger yên nexweş bît dişitin rojiyê negirît. Wêca werin çawa wextê Xwedê tiştek ser me ferz kir em guhê xwe deynê, eger rêkekî bo me danêtin ku eger em neşên bikeyn, werin lêre jî guhê xwe bideyne Xwedê Teala. Evê gotinê bo kê dikem? Wekî me gotin nexweşêt me yê tey. Daykêt me ne, bapîrêt me ne, dapîrêt me ne. Derdora me de însanêt gelek gelek nexweşê tey, yêt pîr û kalê tey. Ewe rojiyê gelek gelek nerehet dibin, aciz bin, nexweşiya wan zêdetir dibît, ema qenaeta wan nahêtin, bêjitin îlla Bêjin îlle em dê rojiyê girîn. Ew e em behsê wan kesaney ne. Yanî Xwedê Teala hindeyê li me hecet nîye. Xwedê Teala rêkekî, destxweşiyekî bo hûn got danêtin ber wê hindê, eger bizanin nexweşiya we dê zêdetir bîtin, hing şên evê rojiyê negirin çunke Xwedê Teala bo we ya destxweş kir. Dûmahîk, Ev vîdyoyê tên em dê behsê kefareta wê keyn. Eger însanekê pîr yan însanekê nexweş eger rojî negirtin bedel wan e dê kefaretê det, ema dê çawa kefaretê det, dê çi det, înşallah em dê wê hêl vîdyoyek dî de behsi keyn. Xwedê Teala şîfa û silametiyê bide te her nexweşekê te.